Bêyne ser mijareke din, ew jî di derbarê Wikipediya Kurdî ku bikarhênerên wê li hemû cîhanê hene hûn dizanin, daxwaza alîkariyê dike ku nivîskarên nû lê bên zêdekirin û hemû Kurd dinyaya xwe bi Kurdî pênase bike. Wikipediya Kurdî babetek yan jî ku yek ji edîtorên Rûdawê Karwan Feyzî Diriye di derbarê zimanê Kurdî li ser hesaba xwe ya Twitterê belav kiriye be wê yekê daxwazê ji Kurdan dike ku zanyariyên li Wikipediya Kurdî zêde bikin da ku xelk zêdetir sûdê jê werbigire. Wikipediya Kurdî amaje be wê yekê kiriye ku dibe li hinek welatan astengî li hemberî zimanê Kurdî hebe lê hejmareke xwebexş ji bo zimanê Kurdî geş bibe bi awayekê nihênî dixebitin. Li gorî twîta Wikipediya Kurdî li ser wê platform ya dijîtal zêdeyî 30,000 gotarên Kurdî hene. Wikipediya Kurdî wiha bangî Kurdan dike, Wikipediya Kurdî li benda nivîskarên nû ye ku mezintir bibe. Werin alîkariya me bikin, dinyaya xwe bi Kurdî pênase bikin. Li gel kak Karwan Feyzî ew edîtorê Rûdawê ye. La stûdyo mêvanê me ye. Zêdetir em ê li ser vê mijarê rawestin. Kak Karwan tu bi xêr bê. Gelek çawa, gelek spas. Pêwendiya te li gel Wikipediya Kurdî çawa ye? Eger ji wê pirsê dest pê bike. Belê, meha meha borî rastî Wikimedia ku wekî bêje babê mezin ê Wikipedia û Wikîferheng û hemiya ye. Tweetek kiribû, pîrozbayî li zimanê kurdî kiribû, gotî babetên zimanê kurdî li Wikipedia 30,000 tê perandiye, pîrozbayî lê kiribû. Dema min ev dîtî rastî ez gelek xebitîm heta ku bizanim çawa kontaktekî gel admînên kurdî çê bikim. Ev bû ser Twitterê min gelek têkoşîn kirin û ez gelek ji admînê wan min peywendî çêkir, ez gel axiftim. Rastî de yekem car wî got ez neaxivim ji ber ku Problema wan heye, ev xelkî Bakur e, digot eger ez biaxivim belkî Tirkiye min bigire û ji ber hindî ev razî bû biaxivît bes navê wî nedin, navê min nebêjin û ez suretê xwe jî pişt nîşan nadim ez. Ev û me îlaqetek baş çêkir û me nêzîkî 3-4 roj min pirsê xwe bû şandin û ji bersiva min de gelek alîkar bû. Dilê wî jî gelek pê xweş bû. Navê wî navê wî navê xwe negote min bes navê wî kodek bi xwe got navê wî bikarhêner e. Bikarhîner ku dawî ye ji ber ku nikare navê xwe bêjin. Wî zanyarî pir baş dane min. Yanî hindek statîstîk gel min parve kirin ku cihê din nebû rastî û Rûdaw yekemîn mîdya ye rastî yekem mîdyaya kurdî ye ku gel wana hevdîtinê bike. Îlaqatê me gelek baş bûn, gelek alîkariya me kir û niha jî yanî digot Em gelek qerdarê Rodan ji bo ku alîkariya me kir, dengê me gihandî hemî Kurda û wî bo yekem car li rêya Rodawê re daxwaz kir ku zimanê Kurdî pêş bixin û bang li hemî Kurda kir, digot zimanê me qedexe ye li çendîn welata. Ew dixwast li rêya Rodaw re de bang hemî Kurda bike li hemî cîhanê. Kak Karwan, çima yanî Wikipedia nûçeya Rodawê belav kir? Îca di demekê de jî bû roja cîhanî ya xelkên resen bû. Yanî di roja yekşemiyê de bû ev yek hate belavkirin. Belê, xwe ev jî belge serê ku Kurd jî yek ji neteweyê resen in. Niha li gorî amarê UNê 370 milyon xelkê resen li cîhanê heye. Ev xelk jî hemî ev xelk in ku yê hatî çewsandin yan jî ji barê aboriya wan ne baş e û Yanî ev kualitiyê ku ev xelkê resen hene hemî li Kurda de hene rastî. Xelkê dê çewsandin û û barê aboriya wan ne baş e û çendîn tiştê dîke heye Kurda de hene. Wikipedia jî ev selmandiye ku Kurd jî belê xelkê resen in. Di Twitter xwe de gotiye we jî bi xwe nivîsandiye dibêje Dibêje rast e zimanê kurdî gelek ciha hatiye astengkirin, problem bo çêkirine. Ev bi xwe jî dibêje gelo kurdin hin werin Wikipediayê bikin platformeke baş ji bo ku dengê xwe bigihîn hemî ciha. Kak Karwan, bila car din vegerime ser Wikipedia kurdî. Çend zaraveyan bi kar tîne? Tê de hene. Zarawa Wikipedia an ferheng? Wikipedia. Wikipedia Wikipedia ez behs dikim carê. Belê belê. Ya Wikipediayê xwe 310 ne. 310 zarawa bi kar tîne. Xweşbextane ya Kurdî geleka baş e. Yanî ji gor amarê ku me hey niha li Kurmancî. Ya kurmancî gelek pêş e rastî. Kurmancî Wîkîpediya wê serî 30,000 e. 30,000 babet tê dane. Serî 30,000 babet Ya herî zêde ye. Ya herî zêde ya nav Kurdi herî zêde ye. Ji bo cîhanê dibîte sed û Ya Kurdî dibîte 107 belê 107 ne ya Zazakiya wê 111 ye. 111 û 26500 babetê de hene. Ya Soraniya wê jî 111 mîn e, 112 mîn e ev. Ev serî 25000 jî tê hene. Yanî ev Wîkîpediya me pêşî geleka ye. Bes ya herî balkêş nek Wîkîpediya ye. Ji ber ku Wîkîpediya gelek tê bikarînan. Ya herî balkêş ferhenga wê ye. Baş e. Çi di ferhenga wê de? A. Dixwazî amaje pê bikî. Wîkî dibêjinê Wîkî ferheng bi kurmancî Wîkî ferheng. Li Wîkî ferhengê de 176 ferhengên wîkî wîkî hene. Binê Wîk Dictionary. Ya kurdî çend e? Ya kurdî nûyem e. Gelek balkêş e. Yanî pêş ereb yanî erebî pêş erebiyê ye. Erebî 25 e, Tirkî 40 e. Yanî ev gelek pêş e. Çima çima hûn Çima ji ber ku bi taybet jî we li gel admîn yanî Ez min ji gel admîn re axiftim. Wan got ji ber ku wan netewê din zimanê din gelek çavkanî hene ji bo ku zimanê xwe bi kar bînin. Lê Kurda hemî Kurd nikare pirtûkekê zimanê Kurdî yan ferhengekê bi asanî belav bike. Ji ber hindê ji bo ku sansor ser wan nebe wana hemî quweta xwe xiste ser wîkîferheng û gelek ji dewlemend e. Yanî zimanê Kurdî de li wîkîferhengê de zêdetirî nêzîkî 818,000 kelîme hene li vêrê. Ev gelek girîng e. Yanî demekî de ku erebî 6000 li virê. Li Tirkî dibe 330 tiştek wişe. Bo çi? Çimkî gelê din girîngî pê nadin. Ji ber ku wana gelek çavkanî din hene, gelek platformê din hene ji bo ku zimanê xwe pêş bixin. Lê Baş e bo Kurdiyê yanî we li gel admîn jî axiviye. Rast e meselen li gelek cihan, li gelek perçeyên Kurdistanê, Bakur be gelek cihên din be. Astengî li pêşiyê hene. Wisa nîne? Çi di vê derbarê de gotiye heta ewan ne daxwaz kiriye ku nivîskarên Kurd jî zêde bibin? Zêde bibin belê. Çi di vê derbarê de behs kirine? Wî gotî ji ber ku zimanê me qedexe ye werin hev bi hev re em bixebitîn û zimanê Kurdî bi wîkî ferheng û wîkîpediya re pêş bixîn. Wî gotî em pênc yan şeş admîn in em hemî bi nihênî şixul dikin. Hin nikarin şola me bikin, şola me pir zehmet e. Lê belê hin dikarin accountekî ji bo xwe çê bikin li Wikipedia yan Wiki Wiki ferheng li vir hin dikar babeta zêde bikin. Yanî Wiki tu dikarî bo nimûne niha bûyerek dibe, bûyerek li Kurdistanê dibe tu dikarî bi yek rojê de babetek can çê bikî zimanê Kurdî bûyereke wesa bû Hokarê wê çi bû? Tu dikarî mesela bi sed du sed wişa pir bikî gelek asan e ji bo we. Yanî nivîskarê wek ku min mesela yê wek ku din mesela rojnamenûs gelek in em hemî dikarîn alîkariya wan bikin. Ji ber hindê wan bang li Kurda kir digot em tenê pênc yan şeş admîn nikarîn çi bikin. Em tenê babetan temaşe dikin kîjan baş e kîjan dîvçûn lazim e kîjan rast e kîjan rast niye bes bes digot çavkaniyê herê serekî hûn in. Hûn dikarin bihên alîkariya me bikin, babeka babeta zêde bikin, em jî alîkariya we bikin û pêş bixin zimanê kurdî. Çawa behsa pêşwazîkirina bo nimûne kurdan li gelek cihan ji bo vê bangê, ji bo zêdetir pêşxistina wê, alîkarîkirina wan, çawa behsa vê yekê kir ji we re? Digot gelek baş e. Digot xas ev bi taybetî ev salên borî digot gelek baş bû. Pêşî zimanê kurdî gelek baş bû. Lê niha wekî ferheng nûye me û yê din jî nêzî sed û tiştek in Wîkîpediya. Digot Kurdê me gelek girîngî pê didin. Wes wî got çavkanî herê sereke Kurda Bakur e. Bakur çendîn milyon Kurd lê ne. Digot sala 2017 bo nozdehê Wîkîpediya Tirkiye qedexe kiribû. Qedexe kiribû digot hin terorîst in. Ji ber hindê evê zerereke zor bi Kurdî gihand. Eger ji ber wan du salane ba digot wê em ê niha li xalê sedê ban. Gelek baştir ban. Lê belê ji ber ku Kurd gelek banga wan diçe, bi gelek alîkariya wan dike, bi taybetî bi taybetî Kurdên Bakur û yên yên Ewropa. Rastî başûr got gelek çalak nîne rastî. Bi zorî Bakur in. Niha li wan şeş admîna du li Bakur in. Yê din jî hemî li Ewropa ne, kesê başûr tune ye. Û fîkî Hûn ê ji bo vê yekê çi bikin kak Karwan? Ez rastî min bi xwe çend babetê wan serrast kirine rastî. Min min ji bo zimanê kurdî bi xwe ji babetên kurdî min hindek car hindek kes diçin wî Wîkîpediyayê xelet bi kar tînin. Kesek diçe kêf bi kurda nayê. Çi dike dibêje referandum tiştekî şaş bû tiştê wisa dinivîsin. Ev jî belav dikin. Heta ku admînê wan dihêt û dixwînî te we û belkî hezar kes bixwînin. Ji ber hindê çend car ez hesta me min edît kiriye, min guhertiye, min serrast kiriye. Yani yew ku min dikare, hem kes dikare. Tu dikarî biçî babetekî şaş heye sebaret Kurda destkarî bikî. Bes mercê wan çi ye? Dema tu dibêjî ev tişt xelet e, ev şaştî ye, yê min şaştî nîne, bi tiviyê serçavkanekî baş bidî. Çavkanî jî dibe pirtûk be, dibe websayteka mesela baş be. Piştrastkirî bin yanî. Piştrastkirî bi tu nikarî tenê bêjî bi zanyarê fira bidî. Bes hine çi dikin? Diçin sîteyên saxte çê dikin, babeta tê dikin wekû çavkanî bikar dîn li vir. Li ber hindê piçek hesas e. Dibe karê wan jî zehmet be. Kak Karwan zor spas bo te. Karwan Feyzî edîtorê Rûdawê tu mêvanê me bûyî.